Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê mijara me ya îro jî li ser wê yeke pêşhatên herî dawî li Sûriyê herwiha Rojavayê Kurdistanê li gel Berêz Şelal Gedo Sekreterê Partiya Çepa Demokrat ya Kurd herwiha nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di nava Îtîlafê de em ê gengeşe bikin. Berêz tu bi xêr hatî. Spas memnûn. Berêz beriya her tiştî em ê ji şerê bajarê Helebê dest pê bikin. Wekû Îtîlaf jî wekû ENKS'ê hûn li wî şerî çawa dinarin? Şer bi nerîna min bêtir rejêma Sûriyê ew şer îftîal kirî ev şerê dawî û bêtir gur dike û bêguman jî fesaîlê dînî museleh jî çekdarek li nava Helebê hukm û deselatdar in ev serê çend sala heya niha her yekî ji wa ew jî û rejêm jî dixwazin berî ku cewla Cinêfî çaremîn dest pê bike guftûgoya Cinêfê gi her yekî li ser erdê karibin hinek tişt bi dest xwe xin ji bo gi li ser masê karibin Di mufawedata de, di diyalogê de bêtir wek dibe qozê wan xurt bû, gotina wan heq bîne. Bi nerîna min şerê Helebê her wê berdewam be û mimkun e di demê pêş de, di rojê pêş de tund û tûjtir jî bibe. Ji ber ku rejêm ne bi tena xwe ye, Rûsya û Îran weke em tev dibînin bi hemû qewetê xwe li pişt disekinin û şerê Helebê di rojê bê de, di çend heftiyek bê de hetanî dawiya vê mehê mimkun e gelekî tûj bibe û bêtir xelkê sivîl li Helebê Zererê dibînin wek em tev dibînin di rageyandin di di mîdya de Heleb ro bi ro tê şewitandin û tê detmîrkirin. Ew bajarê Helebê gi paytexta aborî yê paytexta duwemîn e a welatê me a Sûriyê. Mixabin anhaka wek dibêje di nav niga de Heleb dire tev li xelkê xwe û tev li avaniyê xwe û tev li iqtîsada xwe û tev li seqafeta xwe û her tiştê xwe. Di baweriya min de rejêma Sûriya heya niha Hîç îman nanî bi hela silmî, bi hela siyasî ji mesela Sûriyê re, ji qeyrana Sûriyê re. Ew di destpêka şoreşê de heya niha her berdewam e di xeyarê eskerî de, di hela eskerî de û her ev rejêm wê wa berdewam be. Di baweriyê min de hela mesela Helebê, şerê Helebê her kilîla wê jî di destê Rûsa de ye, ne di destê kesî de de ye û ev şer ji dûranî bêtir kontrola wê di bêrîka ya di çekmeca Lavrov de ye û ew tehekumê di vê meselê dike ji bo ku qozê nîzam karibin xurtir bikin di guftûgoya Gobê de. Lê her wiha. Te mesele vegeran berê Semê te xurt bikin te mesele vegeran meseleyek siyasî te got ev yek şer li Helebê dibe li ser erdê dibe da ku guftûgoyên Cinêfê wekû gera çarem wekû cewla çarem dest pê bike. Baş e destê Amerîka di vê yekê tune piştgiriya opozîsyona Sûriyê. Ez bi belkî Amerîka fayilê Sûriya hemû daye dest Rûsa. Wek ku em tev zanîn jî tewafuq ev serê çend meha di navbera Rûsa û Amerîkana de heye. Bêtir anha mesela Sûriya bêtir ketî ji destê Rûsa de û hel bo mesela Sûriya di nerîna min de wê hel Rûsî be. Û Rûs bêguman wê qebûl neke gi li Sûriya bêbeş bimînî ya tiştek li Sûriya çêbibe tertîbatên li Sûriya ayinde çêbibin bêyî Rûs. Di baweriyê min de Rûs wê wed'ê Sûriya weko xwe, weko berjewendiyê xwe wê hel bikin û ro bi ro jî mateyat wa dibêjin. Yê niha em tev didibînin welatên herêmî ê derdorê Sûriya hinekî mane bê rol. Nimûne weko Tirkiya, weko Siûdiyê, weko Qeter rolê wan a di destpêka şoreşa Sûriya de heya berî demek nêzîk rolê wan ê sereke bû. Rolê wan her ê reîsî bû. Aniha ka bêtir rol bûye ê Rûsa û bi tewafuq bi Amerîkana re. Di baweriyê min de hel li Sûriya wek berî niha min got her wê hel Rûsî be û ji hemû etyafên opozisyona Sûriya tê xistin û bi taybetî ji me weko ENKS'ê û ji hemû Kurda dikaribin yanî pêwendiyê xwe bi Rûsa re hinekî ber û pêştir bidin. Ji ber wê tiştek bêyî Rûsa li Sûrî çênebe û tişta ku Rûs nexwaze li Sûriya bêguman wê bi ser nekeve. Pêwendiyên Kurda li gel Rûsa çawa yî? Wek em tev zanin dema paş wefdekê ENKS'ê çû Rûsya û cigirê Wezîrê Xariciya Derve a Rûsya hat dîtin. Ê min baweriya min de ew çûnek baş bû û encamê wê jî baş bûn. Lê ê min ez weko şexs hêvîdar im gi pêwendiya ENKS'ê li gel Rûsa ji wilo pêştir jî bin û divê ku ENKS'ê cihûda bike gi pêwendiya xwe li gel Rûsa xweş bike. Rûsya dan pêdanê îtîrafê bi ENKS'ê dike? Rûsya îtîrafê bi ENKS'ê dike û pêwendiya Rûsa li gel ENKS'ê kevn in ne nehin yanî ev zêdî carekê çandê ENKS'ê dirin Rûsya û bi navê ENKS'ê guftûgoyê dikin li Helebê li Helebê berz. Çima Helebê bi taybet yanî ev şeraya çima li Helebê û çima beriya destpêkirina timî gerekêşgerê Cunêfê şer tund dibe wek te got tewazunat çê dibe. Giraniya Helebê em tev zanin bê bi nisbet Sûriya çi ye û bi nisbet welatên herêmî çi ye. Yanî Heleb paytexta Sûrî duwemîn e, paytexta iqtîsadî a aborî ye û niha Heleb jî bûye yanî meqilê ê opozisyonê ye, ê çekdara ye, ê opozisyona çekdar a museleh e. Nîzama Sûriya wextê ku karibe Heleb bi dest xwe xe ya Heleb dorpêç bike û ew dorpêçaya berdewam be, bêguman wê hino hino wan çekdarê di nav Helebê de hino. Hino hino wê wan bixeniqîne, wê wan bêrol bihêle, wê wan bêdewr bihêle. Bo vê yekê wê li ser masê qozê rejîmê xurtir bibe û wê ştexaliya wê bêtir heq bîne. Yanî şerê Helebê her meselayê weke berî niha me got siyasî ye û muqedîme ye ji bo guftûgoya Cinêfê di behoriyê de. Baş e, kî piştgiriya opozîsyonê dike di vî şerê Helebê de? Da ku tewazuna çê bibe. Careke din ez ji te re bêjim Amerîka yan na? Tirkiye? Amerîka, Amerîka her nema baweriyê min bi wî şeklê ku tê xwestin piştgiriya opozîsyonê nake. Tirkiye jî wek ku em tev zanin piştî înqîlaba faşil ku li Tirkiye çêbû, Tirkiye wek ku welat her îadet nezer di hemû siyasetê xwe herêmî dike û bi taybetî siyaseta xwe beramber Sûriye. Wek ku em tev dizanin anhaka Gelek rapor hene di mîdya de tên nivîsandin û em tev jî dibînin ku Tirkiye hinek muhawelat dike ku pêwendiyê xwe ne hew bi Îsraîl re çêkirin û ribema bi Misir yar bike, ne dûr e ku pêwendiyê wan li demê nêzîk bi rejîma Sûriya re jî dest pê bikin. Bo vê yekê helwêsta Tirkiye anheka li pêşa înqîlabekê ye û evaya jî îhracek mezin e di baweriyê min de ji opozisyonê re û ji koalîsyonê re bi taybetî. Bo vê na yanî opozisyona çekdar hino hino bêdewr dibû, hino hino li paş dikeve ji ber ku hevalê wê li ser serê teva Amerîka ji paş vedikişin. Di baweriya min de hel li Sûriya yanî bêtir wê hesma eskerî be û bêtir diyar e ku anha di vê merheleyê de hino hino rejîm bi ser dikeve ji ber ku mujtemeyê nîvdewletî welatên alemê tev de Kes ne hazir û kesekî biryar nedaye gi rejêma Sûriya, rejêma Beşar el Esed biguherin û van fesailê çekdar bînin bikin bedîl. Ji ber gi evana xetera wa xelk wa dibînin gi xetera wa li ser emnê îqlîmî ê herêmî û li ser emnê dewlî heye û bi taybetî li ser emnê Îsraîl. Hetanî ku bedîlekî maqûl ji opozisyonê çênebe û ne cê rezamendiya mujtemeyê dewlî bi tewafuqekî li ser wî bedîlî çênebe di bahweriya min de her wê rejêma Sûriya berdewam be û ro bi ro ew rejêm wê xurttir bibe. Baş e hûn di nava îtîlafê de ne. Îtîlaf çepkan ji wan kesên ku li Helebê şer dikin, bi navê opozisyonê şer dikin, çepkan ji wan lê dixin. Hûn wekû enekesî hûn çawa li wan kesan dinerin yan jî çawa li wan aliyên leşkerî yên eskerî li Helebê dinerin? Nirînê enekesê û ê îtîlafê di gelek tişta cuda ne bi rastî yanî. Helwêsta me meselen ji Cebheta Nusra û ji guhertina navê Cebhet. Em nav îtîlafê de ne rast e. Îtîlaf yanî wek nadîkî siyasî ye. Lê me û îtîlaf ya me û kutelê îtîlaf li ser hemû tiştekî tewafuq nekiriye. Wesîqeyek heye di navbera me wa dihatî îmzekirin ji 13 benda, em li ser wa benda mutewafiq in. Wekî tir her kutleyeke îtîlafê carê tefkîra wê şiklek e, nerîna wê şiklek e, helwêstê wê şiklek e. Bo vê yekê gelek cara tê diyarkirin ji raya giştî re jî û hemû kes pê zanê ku cudayî heye di helwêstê me û îtîlafê de wekû enekesê. Ê me ew hemû çekdaranê ku tên naskirin li Helebê niha şer dikin bi navê opozisyona mu'tedil. Em wan nabînin mu'tedil geleka ji wa. Em geleka ji wa dibînin tîror. Nerînê îtîlafê û ê me muxtelif in di Cebhet Nusra de mesela. Nerînê me wa muxtelif in hinekî di Fasîliyên Nûredîn Zinkî de. Nerînê me wa muxtelif in gelek cara şerê çekdarî ku çêdibe li hêla Şêx Meqsûdê û li taxên Kurda li bajarê Helebê. Gelek cudayî zorbeyî caran di navbera me û îtîlafê de xuya dikin û car caran jî hinek beyanat û hinek nivîsandin û tesarîh jî bi navê kutla me û kutla enekesê dijî nerînê îtîlafê derdikevin. Baş e îtîlaf bêtir dema kê dikin di nav wan cebheyên leşkerî? Ew wek em tev zanîn Cêş-ul Hur heye. Ew Cêş-ul Hur yanî dora dorûberê 30 fesîlê museleh heye. Îtîlaf her xwe dibîne wek muzalla siyasî, muzalla siyasî ji wan fesailê museleh tev are. Û wek ku em tev zanin beşek ji wan jî ji wan çekdara mumeselin di hey'a bilind a mufewadata yanî mujtemeyê dewlî li gel îtîlafê îtîrafê bi hebûna wan eskera dikin di her tiştî de heya di çareserkirina siyasî de bi rejîma Sûriya re dest pê dike li bajarê Cinêfê û çêdibe yanî ev çekdar Îtîlaf bixwaze nexwaze beşekî reîsî ne û asasî ne ji muarada Sûrî û hebûna wan mumkin e di hey'a mufewadata de ji a îtîlafê bi girantir e û zêdetir e û ji a hey'a tensîq jî. Çekdar ne bi îtîlafê girêdayî ne û ne aîdê îtîlafê ne, ew serbixwe ne. Beriya demekê behsa wê yekê hat kirin Encûmena Leşkerî bi ser îtîlafê dibê avakirin û û kesê te jî wekû endamekî di nava wê encûmenê de, ew encûmen çi pê hat wê? Me muhawelatên gelekî mezin kirin û çend meha me îş gelek kir û me gelek fesîlên çekdar dîtin ke em karibin encûmenek serbazî çêkin aîdê îtîlafê û îtîlaf mîzalla wê siyasî be û beşek ji wa jî Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê be. Lê mixabin ew mesele negiya serî û talî ew cihûdê me wek dibêje. Te wan bi çavê xwe dît ew kesana? Tundrew bûn yan na? Mu'tedil bûn yan ne mu'tedil bûn? Kesek me dîtin piraniyê wan mu'tedil bûn. Ê tundrew me nedîtin. Lê hemû fesailê mu'tedil ê hinekî ew me dîtin yanî. Û me hatin pêşmerga jî dîtin yanî şandek ji îtîlafê hat. Ez jî di nav wê şandê de bûm. Me pêşmergê Rojavayê Kurdistanê dîtin û me qiyadatê way eskerî dîtin û dibatê way mezin me dîtin ji bo xatirê ku bibin beşek Ji vê encûmena serbazî a eskerî ge îtîlafê xwest carek di dirust bike lê mixabin ew cihûdana Baş e, piştî şerê cîbicî nebûn. ku niha li Helebê rû dide, gelo wê gera çarem, cewla çarî a çara ji guftûgoyên Cinêfê dest pê bike yan na? Di baweriya min de mimkun e dest pê bike lê wê ti encamê nede û di nerîna min de yanî mesela Sûriyê anheka wê mimkun e tecîl bibe û terhîl bibe heyanî îdara Amerîkî nih bê bibe desalatdar li Amerîka. Ji ber gijniha û dora di mehê di wê Emerîka têkeve subata entîxabî di û di sala 2017 di nih îdara taze wê bê bibe desalatdar li Emerîka û hetanî sê çar meh ji jêr divên heya ew îdara xwe Yanî hûn ne agahdar in bi tu demeke destnîşankirî muheded ji guftûgoyên Cinêfê re? Tewequat hene gi dawiya vê mehê ya serê meha bê mumkun e dest pê bike lê di baweriyê min di weko şexis wê ti encamê nedi û wê nikaribe ew xerîta tarîx li ser hatiye îtîfaqkirin. Her serî ye. Rejîma Esed dibêje ez amade me ku beşdar bibin di gera çarem de û bê merc. Garantiya wê kê heye rejîma Esed vê carê tişekî? Rejîma Esed ji ber ku meydanî yan anha ka ser dikeve û roj bi roj erdê dest xwe dixe û roj bi roj întîsarata dike bêguman qozê wê xurt e û ew dibêje em hazir in. Lê di vî şerî de û di tund û tûjiya vî şerî de ku roj bi roj opozîsyon li paş dikeve di baweriya min de wê opozîsyon mimkun e ne hazir be here guftûgoyê Li Cinêfê dest pê bike carek di cewla çaremîn wek dibe îstînaf bibe. Heger şer wa bimîne û heger têkeve berjewendiyê rejêm di yanî roj bi roj supayê rejêm gi întîsarata bikin. Gerek Kurd di gera çarem de çi bikin? Kurd her hazir in û hene di Cinêfê de, di nav şanda îtîlafê de. Kurd karibin xwe ji wilo bêtir aktîv bikin. Yanî hebûna Kurd di cewlatê çû de Mumkin e ne wek dihat xwestin, ne wek ku şari'a kurdî rênerîn dikir, lê her wicûda kurda di nav şanda Cinêfê, di nav şanda Îtîlafê de opozisyona Sûriya bi nerîna me tiştekî baş e. Lê kurd hisetek maqûltir di Cinêfê de beşdar bana. Kurd hebûna wa di hey'a mufewadata de Wek nisba way heqîqî ba, wek rola wa ba şoreşa Sûriya de wê baştir ba. Lê mixabin diyar e dewrekî îrada ku welatên herêmî ê îqlîmî hebû bi taybetî welatê Siûdiyê ge ew kongre li cem wa çêbû ku rolê Kurda hinekî li paş xin û Kurd ne wek nisba xwe heqîqî bên temsîlkirin di heyam û fewadata de û di wê şanda gil Cinêfê jî guftûgoyê dike bi rijêmê re. Guman heye vê carê PYD jî di guftûgoyên Cinêfê de hazir bibe. Yanî dawa yan jî vexwendinek jê re here. Û li ser vê yekê hûn çi dibêjin yan hûn ê çi bikin heger PYD hazir bû? Malûmat li cem e tune nigoyê PYD her yan nere û ev mesele bêtir ketiye tecazubatên nav dewleta di. Yanî wego me tevda zanîbû di demê paş de vîta welatê Tirkiye hebû li ser hazirbûna PYD û mimkin e vîta hinek beşên din î opozisyonê jî hebû. Ê me ti malûmat li ba me tune nigoyê dawetname vê carê ji PYD re here yan nare. Baş e, şerê Munbicê garantiya wê kê heye ji piştî şerê Munbicê PYD here Cinêfê? PYD wek ku em tev dizanin û çekdarê wê bi taybetî yanî demek bêhidûd ji tehalûfa dewlî û ji Amerîkana werdigirin û Rûs jî her dema wa dikin. Di behweriya min de wextê ku Rûs û Amerîkî mutewafik in li ser dema PYD û li ser dema çekdarê wa, Ne dûr e ku wana hazir bikin li guftûgoya Wê helwesta we ku enekesê wê demê çi be? Yanî eger PYD hat û hazir bû, hûn berê naxwazin PYD were. Helwesta me wî mîne ji wî wextî re. Lê bi raya min yanî her kurd de gi hazir bibe gi mere karibe tensîqê bi hev re bike baş e. Yanî wextê ku PYD hat hazir bû li Cinêfê ew jî wekû nûner beşekî ji nûneretiya beşekî ji kurda bike. Wê wextê wefdê enekesê şanda enekesê û a PYD karibin tewafuqekê bikin li ser nerînek muşterek hewbeş wê baştir be. Hûn nikarin wek kutleyek tenê ji dervî îtîlafê hûn û PYD'ê beşdarî gera çarem bibin. Ê me her ev nerînê me bû, her ev dozê me bû, her ev daxwazê me bû, her cinêfa siyemîn jî me ev terhaya kir û PYD daîmen yanî tiştekî ji me re dibêje û diril paş me tiştekî din dike mixabin. Ê me em her hazir in bi teawunê PYD'ê re li cinêfê û xeyrî cinêfê wextê ku PYD amade be û hazir be. Lê wek ku em tev zanin bi dehê îtîfaqata me PYD'ê re kiriye di hemû di her warekî de Lê PYD daîmen nikare şirîka ji xwe re qebûl bike. Ê me her em berdewam in dozê xwe de û doza me her ew e weko ene keseyê ku Kurd li Sûriya hemû bibin yek deng û yek reng. Baş e şerê Munbicê û Îtîlaf çawa li şerê Munbicê dinere û pêşveçûna hêzên Sûriyaya Demokrat û ku YPK jî yan jî PYD jî di nav de ye. Îtîlaf çawa lê diner? Beyî ku em bêjin enekesî çawa lê diner? Îtîlaf wek ku em tev zanin helwêstê wê nerînê wê li PYD'ê û li Cêşa Sûriya Demokrat li Supayê Sûriya Demokrat diyar wê çi ewana dibînin ku evana dostê rejîm in û xizmeta rejîmê dikin. Lê nerînê enekesî belkî hinkî cuda ne ji ê koalîsyonê ji ê îtîlafê di vê meydanê de. Me weko enekesê û em weko partî jî û ez weko şexs jî dibînim ku Kurd, Nebin eskerê kesî bê muqabil. Yanî Kurd. Bê muqabil çi? Destkeftên siyasî me? Destkeftê siyasî. Yanî PYD wextê ku bûne eskerê tehalûfa dewlî ya bûne ê Rûsa dijî DAIŞ û dijî tîrorê û şer dikin li vê yalî wî yalî divê ku heqê wê siyasî hebe. Divê ku îtîfaqek siyasî hebe di navbera wa û Amerîkana de, navbera wa û Rûsa de û ew îtîfaq divê ku mafê miletê Kurd be. Yanî mero bê semen here tedhîye bi ku bibe kevşil fîda ji xelkê re bi nerîna me ew fêda kesekî tê tune. Hew xort û keçê Kurda şehîd bibin û xwîna wa bê rijandin û bê muqabil ev tiştekî ne rast e. Ême weko ene kesê bi dehê civatê gi ez lê hazir bi welatên ji derve re, bi suferaê welatên ji derve weko Amerîkî ye, weko Frensî ye, weko Almanî ye, weko Holandî ye, weko xeyrî wa Me behs kiriye ev mesele inu pêwendiyê we bi PYD re gelo heya çi radeyekê ne, heya çi heddî ne. Ew daîmen dibêjin ki pêwendiyê me PYD re hew eskerî ne û tektîkî ne ji bo mesela DAIŞ'ê. Eger wa bi bi nerîna me ev tiştekî xeter e û ji PYD tê xwestin ku muracea siyaseta xwe bike ge îlaqatê wan ne hew, pêwendiyê wan ne hew eskerî bin bi Amerîkana re û bi Rûsa re û bi xeyrî wa re. Divê ku pêwendiyê siyasî hebin, divê ku peyman di nav wa hebin, divê ku soza ji wa bistînin. Gi beramber vî şerî karibin tiştekî ew jî bistînin. Yanî hûn muteekid in yan jî hûn nas dikin ku destkeftên siyasî Amerîka tu destkeftên garantiya wê yekê nedayî PYD'ê? Bi haweriyê me Amerîka tu soz û tu waad nedane PYD'ê. Hûn ji ber xwe dibêjin yan kesî Na Amerîkî ji me re ne berî niha min got yanî Michael Ratney sefîrê Amerîka li Sûriya li cem muarada Sûriya zêdî carekê ev ştegalî gotî û min bi xwe lê hes kirî û min jê pirsyar jî kirî û bi hazirbûna hevalanê enekesê zêdî carekê tekîd kirî gi pêwendiyê wa bi PYD'ê re tektîkîn û bes eskerîn ji bo mesela DAIŞ'ê. Lê mesela mafê Kurda ew tim ji me re dibêjin hûn karin weko Kurd tewafuqê bikin bi opozisyona Sûriyê re. Weko Kurd jî weko aliyê din weko enekesê jî tu destkeftê siyasî heta niha we bi dest xistiye? Destkeftê siyasî ê me pêwendiyê me hene bi mujtema dewlî re. Û em beşek in ji opozisyonê. Ez ne behsa pêwendiya dikim, ez behsa destkeftên siyasî dikim. Destkeftê siyasî yanî her mujtemeyê dewlî ji me re dibêje çi win û opozisyona Sûriya tewafuqê li ser bikin ê me em hazir in ku dama we bikin wê çaxê. Û mişkila we bi Sûriya re hel dibû weko Kurd. Win bi Sûriya re, bi muarada Sûriya re win li ser çi îtîfaqê bikin ê me mane li cem me tune û em ê piştgîr bin. Baş e, di nava Îtîlafê de beriya demekê workshopek derbarî federalîzmê li bêguman li Tirkiyê çêbû. Li ser wê çi li cem te heye? Li ser wê ez ne hazir bûm êm li wê workshopê lê di wesîqa me di gime bi Îtîlafê re îmze kiriye sala 2013 de. Ev yek ji bendek sebaret bi vê meseleyê tê heye Îtîlaf û ENKSê bi hevdû re Karibin mesela federaliyetê di workshopa de û di nedewata de û di semînarata de bi hevdu re mualece bikin. Gi hino hino bigên qenaetin muşterek. Ê me weko enekesê doza me wek gora ya giştî tev zane her federalîzm e. Lê îtîlaf di wê wesîqê de tehafuz kiriye li ser mesela federaliyê û ew dibînin bahweriyê wa wan ê gi Sûriya pêşerojê Sûriya la merkezî be. Guftûgo navbera ma wa di her berdewam e û anha ka me dest va çalakiya kiriye gi hino hino em karibin hemû etyafên opozisyona Sûriya bi qenaet bikin gi fîdralî ew kefîlê gi hemû êş û derdê Sûriya hel bike di Sûriya ayinde de. Baş e ew kesên din ew aliyên din yê siyasî di nava îtîlafê de bi wê bîr û boçûna we ji ser federaliyê yanî teqebûl dikin yan na? Îtîlaf kutel in wek me berîn ha got û şexsiyat in yanî gelek ji wan muqtene in bi mafê federalî ji bo Kurd û bi nîzamek federalî ji bo Sûriya û gelek wan jî dij in ne pê re ne. Lê bi nerîna me pêwendiyê me bi wan xurt bin û em her berdewam bin weko kutla Kurdî di van çalakiya de hino hino em ê dostê xwe pir bikin di nav koalîsyonê de. Te di hin lêdwanê xwe de behsa wê yekê kiribû Kurd li Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûrî di dewleteke serbixwe de nafikirin. Te çima vê got? Min partîk heya niha nedîtî di nav Kurdê Sûriya de gi doza dewletek serbixwe dike li Kurdistana Sûriyê. Yanî hemû teyfê siyasî muarid li nav Kurdê Sûriyê, li şeqama Kurdî li Sûriyê, li Kurdistana Sûriyê hemû dawa mafê federalî dikin ya kêmtir. Kurdek heya niha min nedîtî ne bi eşkere û ne ne eşkere gi dawa dewletek serbixwe li Kurdistana Sûriyê bike. Bo vê yekê em tim dibêjin wextê gojme tê pirsyarkirin. Gi ême weko tevgera siyasî kurdî li Sûriya, weko opozisyona kurdî li Sûriya em doza dewletek serbixwe li Sûriya nakin tev ku mafê miletê kurd li her çarparçeyê Kurdistanê ku welatekî wî serbixwe hebe. Lê anhaka zirûfê Kurdistana Sûriyê bi nerîna min nasemihînin ku kurd li Sûriya dawa dewletek serbixwe bikin. Daxwaza federalîzmê nadikin. Aha, em daxwaza federalîzmê dikin. Baş, di me were ser hikûmeta demkî, te di lêdwana xwe jî dîsa carek din gotibû, Kurd ne beşdar bin çêtir e. Baş, te ji bo çi ev yê gotibû? Ku ev hikûmet biryara îtîlafê wa ye. Ka destkeftên siyasî ku wezîrek we di nava hikûmeta demkî de tune, destkeftên siyasî çi ne gelo? Biryara îtîlafê wa ye ku ev hikûmet here li nava Sûriye îş bike û bi taybetî li parêzgayê Idlib. Wek em tev dizanin Idlib jî kesê lê deselatdar Cebhet Nusrayê ye bêtir û Ceyş el Fetih e ew fesailê din ku mutehalif in bi Cebhet Nusra re. Sebeba reîsî di nerîna min de di baweriyê min de a ne mu'len a ne eşkere a gi nehat diyarkirin baş li ser nehat sekinandin ev bû ku Kurd lê beşdar nebûn. Ev bû ku me bi cediyet kar di ber de nekir ku em herin li vê hikûmetê beşdar bibin. Ku hikûmet wek hikûmeta. Berî niha wek hikûmeta Doktor Ehmed Tomê her li menfa ba wek navê hikûmet li menfa bû bil esil bêguman em ê lê beşdar bûbana û heseta me tê di wezareta maliyê bû û Baş ana ev hikûmet wê biçe Idlibê yan na? Heta niha neçûye Idlibê wê biçe Idlibê? Ev tetewuratê dramatîkî got çêdibin hikûmet wê nikaribe kar û barê xwe bike yanî û hikûmeta gel Idlib bijî nika wê nikaribe xizmeta Sûriyê bike. Îtîlaf çima we piştguh dike yên wekû ENKS'ê? Taybet di van postan de yanî. Îtîlaf me piştguh nake û rolê me di îtîlafê de heye û wekû wesîqa me bi îtîlafê re hatiye îmzekirin, îtîlaf piraniyê binûdê wê wesîqê cêbecî dike yanî. Em li îtîlafê xwedî helwêsta xwe ne û em xwedî nerînê xwe ne û her şandeke îtîlafê nare welatekî ki civatek bêyî kutla kurdî, kutla ENKS'ê li civatê li îtîlafê çênabe yanî. Lê hikûmet hûn ne di nav hikûmetê de ne beşdar. Hikûmet bêtir ew xeyar ê me bû. Got em neçûn nav hikûmetê. Ê we ji war got em narin navê we dernexistin yan çi? Me ew mureş. Li gor me bihîst ne wisa bû. Rast e hinek xîlafat çêbûn li ser mesela hisisa, li ser mesela wezareta maliyê lê kurd jî yanî enekesê ew kandîdekî wilo eşkere û diyar tune bû ji bo wezareta maliyê lê serokê hikûmetê jî yanî bi rastî ê mukelef. Êgin haka bûy serokê hikûmetê Doktor Cewad Ebû Hetab mimkun hinek lîst kirin di mesela heseta Kurd di nav hikûmetê de. Wek em tev zanin Kurda dawa wezareta maliyê dikir. Ewan tewafûq kir ku cêgirê serokwezîran bidin li şûn maliyê bidin ENKSê. ENKSê jî muwafeqe nekir. Êm bi nerîna me weko şexis Kurd beşdarî wê hikûmetê nebûn ez bi qey baştir bû. Baş hûn vê yekê çawa bi ser xwe qebûl dikin? Pirsa min ya herî dawî ye. Hûn çawa ser xwe qebûl dikin ku îtîlaf we piştguh bike û wezîrên we di nava hikûmeta demkî de tune bin? Ê me îtîlafê em piştguh nekirine û me beyanek derxist li ser serokê hikûmetê û li ser teserufa serokê hikûmetê kir beramber ENKSê, beramber kutla ENKSê di nava îtîlafê de û her em xwediyê wê helwêsta xwe ne. Em hikûmeta ku li hundirê Sûriya îş bike an haka em beşdarî wê hikûmetê nabin eve yek. A di dwa serokê hikûmetê mumkin e îhtîrama xeyaratê ENKSê negir hinek lîst kirin me li ser beyannamak derxist û me îlan kir û xwedî wê helwestê ne. Gelekî spas Birêz Celal Gedo Sekreterê Partiya Çep a Demokrat ya Kurd li Sûriyê her wiha nûnerê ENKSê jî di nava Îtîlafa Sûriyê de ku îro tu mêvanê me bû gelekî spas. Spas bo we jî gelek memnûn. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî her şad û bextewar bin.